Waya silav bo evrok ez çûme mala Alfred Nobel ke eve dimahîk şînwarê twîne li Swêd li sala 1894 heta sala 1896 li vêrê jiya. Alfred Nobel kesekê gelekê berniyas e li hemî cîhanê. Ew ji vedigerit bo sala 1867 ku bo yekem car Alfredî dînamît çêkir û piştî hingê jî gelek peşêman bî. Şol û karê Alfredî dînamît û sîleh bî. 93 me'melêt sîlehî hebîn. Peşêmaniya wî jî vedigerit bo sala 1888 ku li Fransa dijiyan. Li wêrê birayê wî yê ji wî biçîktirê bi navê Ludwig mir. Wê li cerîda hate belavkirin mirina ticarê mirinê Alfred Nobel. Wana bi xeletî ve hizir kir Alfred Nobel yê mirî. Û li vêrê piştî Alfred Nobelî zanî Alfred Nobel gelekê peşêman bî û ji ber hindê biryar da porê wî hemî biçit bi wan kesa ew ê di xizmeta mirovatiyê dikin di bawerê kêmya, fêziya, ilûm, aştiyê û doktora. Bi salan e li roja mirina wî deyî heyva 12 mîdaliyên Nobel têne belavkirin ser wan kesan ew kesên hatîne hilbijartin. Pêk tê ji mîdaliyekê û milyon dolar. Û bû yekem car keçeka Êzidî li sala 2018 bi navê Nadiya Murad yekem car e li Kurdistanê û Iraqê Nobel wergirtî.